Kempa Bagêra ku niha nêzî 30 xêzanên awarên Şingalê lê akincî ne û di yekem roja cejna Qurbana îsal da û li gorî gotinên wan ev ê cejnê hîç sîmayekê cejnên salên derbasbûyî pê ve diyar nebû. Bi Xwedê lay me cejn nîne. Welahî cejna me roja Şingal Tehrîr bû em zîvirîne cihê xwe ew ceşna me ye. Îro li vê derê xwedê ceşna nîne hema hewa xêr tebîeta xwarinekê çêkin û zêdetir nîne. Xîvên me pîs in. Eva saleke min li van xîva de ne hemî dirihana. Ku bad tê hemî dikevin. Em nikarin setareke me nema li van xîva de. Û av li bi me re diherikê. Xwedê ne weka cejnê çoyî ye. Çawa? Debîha ne tişt ma tê tiştekîn bikirîn bikujîn debîha çêkan ne weka ne weka cejnê beriya hema xêr qedandin e. Hin ji awarên din yên xwecihê vê kempê xazyar in ku awiriyek li wan bihê dayîn û harîkarî ji bo wan bihên pêşkêşkirin. Çûn niha rewşa jiyana wan di nava vê kempê de têk çûye. Xwedê weka min çine dev holdaşê xwe, biraderê xwe, mirovê xwe em çin cejna wan pîrozî dikin. Bes vê can vê gavê em çekê jê ki dûr in hindek li Erbîlê ne û hindek li Silêmaniyê ne û hindek li Zaxo ne û hindek li Dehokê ne û alemê bela bûyî. Em divê em çin wê Şingarê rizgar bikin û em çin wê derê ew derê ji vê derê me xweştir e. Ew dera baş e ew der zilam çawa bê li vê derê çawa bê her wetanê zilama xweştir e. Yên ku di nava vê kempê de jîn awarên Şingalê ne û rizgarkirina Şingalê jî êk ji girîngtirîn daxwaziyên wan e. Li gorî gotinên wan, wan îro hîç cejn nîne lê rizgarkirina Şingalê mezintirîn cejn e ji bo wan. Qudret Mehmûd ê Nartî, Kempa Bagêra.